Değerli kardeşlerim, ülke içinde birilerinin hala Türkiye'nin Gotara Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan'e li salona helkeftan a koşka Serokatiya Komarê bo muxtaran veya farkındaysa bile kabul edememiş olmasıdır. Erdoğan behsa kuştina 12 leşkerên welatê xwe li Herêma Kurdistanê kir. Tek vatan Li wê yekê mukir hat ku rûbirûbûna PKK li nav axa Herêma Kurdistanê de coğrafyayekê gelekî dijwar de tê kirin. Geçtiğimiz yıllarda kalıcı üst bölgelerimiz için Med çendîn salên Bûrê de bo bingehên xwe yên serbazî yên daîmî li Bakurê Iraqê bi sedan kilometre rê çêkiriye. Her wehal wan cihên me nû kontrol kirine, heman çalekiyê dikin. Wek min got şert û merc dijwarin û lewra me nikariye wek em dixwazin zêdetir pêş bikevin. İnşaallah di bihara sala nû de jêrxana bingehên xwe yên leşkerî temam dikin û êdî rê nadin teröristan cihê pêyê wan li vê navçeyê bimîne. Êrişên PKK û operasyonên artêşa Tirkiye li Herêma Kurdistanê di dema nêzîkbûna hilbijartinên şaredariyên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê nakokiyên navbera desalat û opozisyonê kurtir kirine. Öyle bedava siyaset yok. Hain arıyorsan burada. Serokê CHP bo yekem car di dîroka xwe de daxuyaniya hevveş a parlamentoyê ya derbarê kuştina wan 12 leşkeran de îmze nekir û Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyeyê xiste jêr pirsyarê. 20 aydır Pençe Kilit operasyonu yapılıyor. Bîst meha operasyona Pençe Kilit tê kirin. Dema termê şehîd tê wê demê leşkerên li wir tên bîrawan. Her wiha dema lojîstîka wan namîne û birçî dibin bi wan vîdyoyên ku ji parlamentaran re tên şandin. Armanca vê operasyonê çi ye? Gihiştiya armanca xwe? Eger gihiştiye çima li wê derîne? Eger negihiştiye çima negihiştiye? Divê yek bi yek behsa van bêkirin. Piştî êrişa gerîlayên PKK bo ser artêşa Tirkiyeyê di rojên 23 û 24 vê mehê de guşarên AK Partî û hevpeymanên wê bo ser Dem Partî û CHP zêde bûne. Bi taybetî jî ku daxuyaniya hevveş a parlamentoyê îmze nekirin. Harekata katılan Türk pilot kardeşlerimin hepsinin gözlerinden ayrı ayrı öpüyoruz. Li gorî amarên tîma Herêma Kurdistanê ya rêxistina Komaleya Aştîxaz a Amerîkî CPT zêdeyî 6 baregeh û bingehên serbazî yên Tirkiyeyê li Herêma Kurdistanê hene û bi kurahiyên cuda li parêzgehên Hewlêr û Duhokê hatine pêş.